Li Efrîqaya Başûr her diçe li hemberî koçberan êrîş zêde dibin. Di encama van êrîşan de komên ji welatên din hatine vî welatî tên dersînorkirin. Ev zaroka Nîjeryayî yek ji wan zarokan e ku hatiye dersînorkirin. Di 11 Hezîrana 2026an de piştî balefira vê komê li balefirgeha Murtala Muhammed a Lagosê datîne, ev zarok bi pê leystoka herî jê hez dike ji balefirê dadikeve. Wênekêş Toyin Adedokun di nava wê qerebalixî û tevgerê de vê zaroka ku pêleystoka xwe li ber sînga xwe girtiye derdixe pêş. Xwe tawandiye û hema bêje xwe bi zarokê re misêwa kiriye. Vê yekê kiriye ku zarok ne mîna rebenekî, mîna kesekî bi hêz û bandor xuya bike. Diyar e wêne di kêliyên nîvro de di binê taveke tûj de hatiye kişandin. Kontrasteke bilind û seheke tarî heye. Lê bandora wêne ji teknîka kêşanê zêdetir di hêza vegotinê de derketiye der. Zarok hirça pêleystok, çante, pîsta balefirgehê, peywirdarên derûdorê û rojnameger nîşan didin ku wêne îşaretê koçberiyekê dike. Her çiqas pêşî bala me hirça peylîstok bikişîne jî navenda hestiyariyê li ser îfadeya zarok e. Bi herdu destên xwe yên xerdik bi stiwê hirçê xwe yê pembeyî girtiye û di pişta çarçoveya berçavka xwe ya pembeyî de bi çavên pirsyar li wênekêş dinêre. Weke ku bibêje hûn çi ji me zarokan dixwazin? Ev wêne jî ji Mogolîstanê ye. Destpêkê mirov dibê qey dikaneke goştfiroş e. Lê na. Ev der paytexta welêt Ulaanbaatar e. Eywana Qesra Dewletê ye. Endamên Partiya Demokrat Batmûx Davasambu û Enxmûnx Batjargal di ber portreyên serokwezîrên berê yên Mogol re dezgeha hêtên mêşinan pê ve daliqandî dehf didin. Gaveke din dê derkevin pêşberî endamên çapemeniyê û behsa paşketina aboriya deh salên dawî bikin. Her wiha wê hesab ji partiya desthilatdar Partiya Gel a Mogol bipirsin. Wênekêş Beyamba Sûren Beyamba Oçir ji rojnamegerên din tevan cudatir tevgeriyaye û hêj li korîdora qesrê li ber portreyên serokwezîrên berê vê kêliyê qeyd dike. Portreyên li ser dîwar sazîbûn û resmiyetê tevlî sehneyê dikin. Lê goşt tezateke nîşan didin. Li aliyekî guherîna portreyên li ser dîwar, li aliyê din guherîna buhayê goştê pez balkêşiyekê li ber çavan radixin. Wêne vegotineke bihêz a polîtîk û sîmgeyî di nava xwe de dihewîne. Bi awayekî metaforîk hêta mêşnê di nava salan de her diçe biçûk dibe û heya dibe pariyek hestî. Bi vê rêbazê rewşa aboriyê ya li Mogolê li ber çavan tê raxistin. Peyama wê ne gelekî xurt e û ji daxuyaniyê zêdetir derketiye pêş. Niha jî em berê xwe didin Bolîvyayê. Ev welatê golparzemîna Amerîkaya Başûr e û 12 milyon nifûsa wê heye, bi rojan e li ser agir e. Ji ber krîza aborî û xeyala li hin deverên welêt nerazîbûn hene. Di şeşê Hezîrana 2026an de li Bolîvyayê li San Julian a girêdayî Dîpartmana Santa Cruz. Xwepêşanderên li hemberî hikûmetê daketin kolanan. Li cade û kolanan barîkat ava kirin û di navbera xwepêşander û polîsan de pevçûn derketin. Wênekêş Rodrigo Urzagasti ji van xwepêşanderan re çend wêneyên bi bandor kişandine. Di vî wîneyî de tiştê li ser temaşevan bandor dike, destpêkê şopa ronahiya fîşekên hewayî yên katraja wêne çep û rast dagirtiye. Lê bandora wêne di çîroka wê de ye. Kaos, tirsnak, protesto û qerebalixiya mirovan tev di wêneyekî de bûne yek. Sîluetê bi tenê weke kesekî bi tena serê xwe di nava wê xircirê de mabe, bandorê li ser mirov dike. Tevgera wî weke çalakgerekî di destê wî yê rastê de kevirek hebe û xwe amade dike berê xwe bide polîsan û bavêje, nîşan dide. Wênekêş di wê kêliyê de pêl deklanşora xwe kiriye û hemû kawûsa li wê meydanê bi me re parve kiriye.